Mijareke herî giring e niha hem li Kurdistanê hem li Iraqê proseya serjimêriya giştî ku tenê heşt rojek mayne îtir li sertaserî Herêma Kurdistanê û Iraqê ev proseye birêve diçît ku salaneka zor e proseya serjimêriyê li Iraqê birêve neçûye. Serbarî vê yekê ku beşeka têbîniyên Kurdan hatîne cêbecêkirin û li ber çav hatîne wergirtin, lê hêşta tirsek heye, gumanek heye taybet Kurdan li navçeyên derve îdareya Herêma Kurdistanê. Beriya niha jî Serokwezîran Mesrûr Barzanî ragihand ku em tekeziyê ji rêveçûna vê proseyê dikin û piştevaniya vê proseyê dikin, proseya serjimêriya giştî ya akincîbûyan li Herêma Kurdistanê û li Iraqê, lê pîwist e ev serjimêriye bo babetê giştî bê bikaranîn nek ji bo babetên siyasî yan armancên siyasî. Ev têbîniyên Kurdan yan metirsî û gumanên Kurdan taybet li navçeyên derve îdareya Herêma Kurdistanê çi ne, taybet li parêzgeha Neynewa. Lê gotûbêjekê digel berêz Ehmed Kenan Kîkî, Serokê Fraksiyona Partî li Encûmena Parêzgeha Neynewa li Duhokê kin. Berêz Kêkî, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê behsa amadekariyên vê proseyê kin, proseya serjimêriya giştî li parêzgeha Neynewa. Amadekarî di çi ast de ne? Êvar baş, zor spas bo vê dîdarê. Bi rastî amadekarî gehîştine qonaxa dumahîkê teqrîben. Yanî tedrîb û hazirkirina tîmên geran û ev hemî xelas bûne. Muiddat û cihaz û ev tişt jî hemî hazir bûne. Gehîştiye merhela ku dest pê bikin wekû bi resmî. Ya duwê jî yanî me Çi bo te bêjim? Mesele Behsa wan têbîniyan bike berêz Kîkî. Yanî hîn weke fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Yanî ew têbînî û guman û tirsên we çi ne li ser kîjan xalan e? Yanî tirsa me ew e made 140 e. Wextê ev ra ke tu bêyî sehkeyê gelek mantiqî made 140 îhtîmal e şilayê emnî ve Du sê cihetek kontrolê li ser bikin. Li wê rê hege em bihên hindek kesek heye zor kurdek heye li nav Mûsil eslan nav nav senterê Mûsil bûne derçûne an hatine Kurdistanê anî madda 140 in an jî Duhokê Hewlêrê bitin çi Silêmaniyê bitin ev hemî derçûne. Baş e ew dê çawa hêne hesab kirin? Ew kurdê xelkê Mîsil ew ê mala wî ev ê 20 sal e. Berêz Kêkî. Yanî ew dê çawa hêne hejmartin, dê çawa hêne hesabkirin, divê vegerine ve cihê xwe yê resen kalkî ve hatîne yan ew cihê ku niha lê aware bûyne. We dîvçûna vî mijarê kiriye, vî babetê kiriye digel Wezareta Pilandananê? Me digel parêzgarê Mîsil ev sihbete wekû civata Mîsil me ev sihbete kir, ev pirsyara hate kirin. Parêzgar gotî dî wezaret otomatîk yanî ew dî li Bexda eslê ew kesê bête hesab kirin kalkî ve be dî eslê bila em bêjin zivirte ser û eslê hebûna wî kalkî ve ye. Bes heta çendê me bawerî heye. Neşêm çi reqemekê bo te bêjim ku min bawerî heye ew hosa hesab bikin wekî ka heq bit an jî wekî ka me divêt. Em yanî tirsa mezin ku cihetet siyasî li nav Bexda tu zanî rexekî dî ye. Ne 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 tabi'ê ew ye ku tu bêjî dihêt heqê Kurda mezmûn ket. Ew dest pê kes dikenê çawa heqê xwe mezmûn ken. Heşt rojek mayne bo serjimêriya giştî ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê birêve biçîtin. Eger di dema wan heşt rojane de ev têbîniyên hewe weke fraksiyoneka Kurdî ya min weke fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li ber çav nehêne wergirtin, nehêne çareserkirin, ew awareyên ku niha aware bûyne li cihekî hatîne cihekê din li cihê awarebûna xwe bêne hesibandin yan hejmardin. Yanî eger têbîniyên hingo li ber çav wernegirin, hîn amade ne rê biden yan amade ne hewl bidin ku ev serjimêriya giştî li Neynewa birêve biçîtin? Zanî mesela rêpêdan ew 100% em dî rêkê deyn bes dî me goman hebitin an jî dî me gazinde hebin em wekû rêket qanûnî dî teqdîm keyin. Mesela rêkpêdan rêk eslan hatiye dan. Em çi rêgiriyê li çi kesî nakin. Ev e eweka proseka baş e ya. Harîkar e bo bo ku her yek bizanit heqê xwe li kî ve ye an jî li ser çi şehrî hesab bitin di heqî bigehî têş mûçe û xedemata û tiştên dîtir. Baş e, Belam eger em ji wê ditirsin ku ew li wê rê biguhorin an jî. Eger hat û serjimêrî bi rê ve çû, li gorî ew bernameyê ew wan danayî, aware li wan cihan hatine hesabkirin ew cihên niha lê aware bûyîne. Metirsiyên wê dê çi bin li ser parêzgeha Neynewa? Demografiya parêzgeha Neynewa. Yanî ya yekem yekem tişt metirsiya wê hebûna pêkvejiyanê li Neynewa dî hête guherîn. Çunku eve deh roj e bi zorê derçûne ew ji malê xwe. Ew kesê aware ne bi keyf û xweşî derçûye ji wêrê. Ew bi zorê ji wêrê derçûye. Bi meselê teroristê DAIŞ û piştî wê meseley eskerî û û bo nimûne Şingal heta vê deqê ne di yanî evro Weka danûstandinek çêbû ku Şingal melefê emnî dîlmîs li teslîmê Wezaretê Navxwe bîtin, Şingal ne tê de ye. Baş e Şingal ne tê de bit ev e çi maneyê têtin? Maneyê ew e ku hikûmeta Iraqê hêjta negihiştiye wê qenaetê ku Şingal ê min e an jî Şingal vê dibikefte destê hikûmetê. Hêjta destê Gelek layanêt ne bi ser ve Wezaret Daxilî yan jî ne bi ser ve xelkê Şingalê ya dirust bin. Ji ber wê yekê tirsa me ya mezin ew e ku nav navê mesela çend Kurd li Mîsil in ew hege bête gorîn ew dî metirsî bit. Ev roke Kurd sedê sîhê Mîsil in. Hege ew ê li derveyî Mîsil hesab bûn dereveyî Mîsil ev e nisbeta Kurdan li Mîsil kêm bû. Kewate xelkê resenê Mîsil hate gorîn. Zor baş e berêz Kêkî. Ev metirsiyeka mezin e. Eger bi şêweyê bîtin ew aheng niha behs ketin divê bête çareserkirin. Çûn kêmbûna rêjeya Kurdan li parêzgeha Neynewa îtir hetmen di sibê rojê de babet dibîte siyasî her çende layanê peywendîdar yan hikûmeta Iraqê dibêjît ev bo babetekî siyasî ne. Lê pirsyar ev ye li deşta Neynewa yan bijin parêzgeha Neynewa ya dewlemend e bi pêkhateyên xwe ve, Mesîhî, Misilman, Kakeyî, Êzidî. Nerîna wan çi ya pêkhateyan çi li ser serjimêriya giştî? Yanî ew terefê ji bilî terefek heye em zanin ku dî mustefîd bi çunku Mesîhî evro ne bes derewey Mûsil in her derewey Iraq in. Êzidî her wisa gelek ji wan çûne derewey welat. Ew her net hesabê de ne heta vê deqê ew ê derewey welat hesab nabin. Bi vê haletê heke tu bihêyî Mîsil, Êzidî, Mesîhî, Kurd ev hemî jê çûn kebû Mîsil bes bû şarê Ereban. Û rastî jî ev tişte dî yanî dî guherîneke demografî çêbitin li Mîsil. Li vê yekê bo me û bo wan metirsiye. Bo me û bo wan. Yanî ev roke ez mala min mumkin e li Duhokê bit bes belê. Ê zor baş e. Te got, te got mumkin e niha mala min li Duhokê bîtin lê niha ez li parêzgeha Neynewa me. Yanî bangewaziya we çi ye? Aha temam. Bangewaziya we çi ye ji bo wan awareyan yan wan kesên ku xelkê deşta Neynewa ne, xelkê parêzgeha Neynewa ne, niha malên wan li Hewlêrê ne, li Silêmaniyê ne, li Duhokê ne, li bajêrên dîke ne. Bangewaziya we çi ye ji bo vê çendê ku di dema van du rojane de vegerin, ji bo vê çendê ku li cihê xwe xwe tomar bikin, rêjeya Kurd yan akincîbûna Kurd li vê parêzgehê îtir kêm nebîtin. Baş e ew ê bi zivir te mîsil. Bo nimûne kesek heye mal û mezelê xwe firot li mîsil û çû Duhokê. Ev e 20 sal e li Duhokê ye. Wextê roja bîstê 21ê bi zivir dî li Findeqê bitin. Dî çawa hesab ke? Mane divêt ev e jî bêne hesabkirin. Xelkek heye bêjtê were. Erê were wek ku hikûmet wextê tu dibêjiyê were divê tu jî bizanî çawa bînî. Xelkek heye roja dengdanê derçitin ji Mîsil bi xwe çite Dihokê Hewlêrê keyfê diket. Hêjta negihîşte wê merhelê ku qenaet bi dewletê û bi sîstemê bînitin. Ev xelkê hemî hene. Ya duwê keseke ji tirsa DAIŞ û pkk û YD û YD her her li Şingalê nemaye, li Mîsil hemî li Iraqê hemî nemaye. Ev esla neşê biçitin. De tu şînî bo roja serjimêriyê biçitin, neşê biçitin. Mefrûda we bitin, data hebin, bitaqa muwehed wextê hebitin, li ser wê biçin ku bizanin tu li Duhokê bî, tu li Hewlêrê bî, tu li Basrê bî, tu li Bexda bî, tu xelkê Mîsilê, xelkê kîş gundî, kîş malî, tu li wê rê hesab bî. Nebêjit ew ê ev roke li Duhokê li ser Duhokê hesab kem. An jî li Bexdayê li ser Bexda hesab Baş e bes berêz kêkî yanî li gorî axiftinên te gorî axiftinên te li ser serjimêriyê hink serûbendê vê serjimêriyê red dikin weke fraksiyona partî li elif ta ya hink red dikin çûn ev serjimêriye bi dilê kurdan niye taybet li navçeyên derve îdareyê Herêma Kurdistanê. Kewate hewlên we çi ne xwe tenê heşt rojek mayne. Wezareta Plandananê ya Hikûmeta Iraqê jî mukir e, misir e ku di dema xwe de bi rê ve biçîte û dibêjin me hemû amadekarî ji kirî ne. Tu zanî mesele ew e, muşkîle di vê rê de ye. Ew ê gerantiyê dide te, ew bi xwe gerantiyeke durist nadet. Ê we çi we çi cure gerantiyek divêtin? Eger kurtî bêjî berêz kî hesab kî. We çi cure gerantiyek welgirtiye li hikûmeta Iraqê ku ev serjimêriye serjimêriyeka adilane ya dadperwerane bîtin, bo babetên xizmetkirina gelan bîtin, welatî bîtin, nek bo babetên siyasî bin di siberojê de? Mefrûd e, mefrûd e, du tişt hene. Ewelen ya yekem ew ê ji dervey welat ew jî bêne hesab kirin wekû xelkê Neynewa. Çi pêkhate bit, kurd bit, ereb bit, mesîhî bit, êzdî bit, her çi bit. Ya duwê ew ê ji dervey şehrê Mîsil ew jî li ser Mîsil hesab bitin. Ew ê Mîsilî. Bes ew ê ew ê ew ê noke ew dibêjin ku mesela aware bê ji dil cihê wî baş e aware ev e deh sal e li Dihokê ye. Deh sal e newêriyaye biçita mala xwe dî çawa tu danî ser Duhokê û ew bi xwe xelkê Mîsil e. Ya duwê hege te dane ser Duhokê di vê vê haletê ev e ev e te ew ê wî jî guhorî. Heqê wî ji bo çey û ev mesarîf û ew dewlet bo wî texsîs diketin li ser Mîsil wê jî biguhore Duhokê. An jî ew ew ya durist me nevêt ev e jî çê bit. Me divêt xelkê Mîsil bo Mîsil bit. Xelkê Duhok jî bo Duhok bit. Tamam dest Ne me xoş. divêt kurdekî Mîsil bête Dihokê û ne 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 erebekî Dihokê biçite Mîsil mesela. Zor baş e. Dest xoş berêz Ehmad Kenan Kîkî, Serokê Fraksiyona Dest xoş te, Partî dest li xoş Encûmena Parêzgeha Neynawa li Swêdê me li Dihokê digel me dabû. Gelek spas berêz Kîkî.